Rêber Apo peyameke taybet ji bo Êzîdiyan û silavên taybet ji bo Şingalê şand. Jinên Êzîdî ev peyam bi kêfxweşî pêşwazî kirin. Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî TAJÊ di çarçoveya însiyatîfa Ji Rêber Apo re Azadî, ji Şengalê re Xweserî kampanyayê Rêber Apo bixwînin û bidin xwendin dabû destpêkirin. Heta niha endamên TAJÊ û meclisa û meclisan mal bi mal digerin û peyamên Rêber Apo belav dikin. Ev hemla tacê me dest pê kire. Serokatî bixwendin û bidene xwendin. Tu jî wiha carê lê binêre ka.